جربانê vî konî de di nava kampa wa şûkanî de hûdaya 18 salî bi neqişkirina ser caw konê xwe xemilandiye. Mîna gubêje konên koçberiyê tevî êşê mirov dikare bedew bike. Ji zaroktiya xwe ve min dixwast fêrî tentena bibim. Min bihîst kampa rêxistina arsî korseke perwerdeya nexşa sercaw dide. Min navê xwe tomar kir û dest bi hênbûnê kir. Huda hezkirina xwe ya tentenekirinê ve guheriye kar. Lêkarîna malbata wê ya sînordar astengî ye pêş projeya wê. Tevî vê yekê dahatên kêm bi dest dixe û alîkariya malbata xwe dike. Min hewl da ku projeyekî biçûk li gorî xwe vekim lê karînên min tune. Ez niha karekî rojane dikim û mûçeyê xwe radestî bavê xwe dikim. Huda yek ji derbiderên navçeya Serê Kaniyê ye. Gul kampa wa şûkanî ji beriya 4 salan ve dimîne. Got piştî êrişa Tirkiye ya sala 2019 de derbiderî navçeya Hesekê bûn. Zana Umer dengê Amerîka kampa wa şûkanî.